Belê temaşevanên hêja em vedigerin cem mamoste Redîf ji Orfayê bi me re. Dem baş mamoste. Dem baş silav û rêz bo we û hemû temaşevanê wê jî. Mamoste vexwendina te xwendina te ji raporta Human Rights Watch beşê girêdayî bi Rojava ve çi ye? Yanî ji alî teknîkî re rapor yanî bi xawekî menhecî rast û dirust hatiye avakirine. Melûmatê di tê de yanî gelekî girîng in. Rast hemû yanî pirsgirêkên zêdegaviyên ser mafê mirovan çareser nekirine yan ser nesekî ranewestiyane lê gelekî girîng e. Lê bi awakî giştî ez dikanim bêjim li ser raporê û tiştê ku di hundirê wê de hatin yanî bi rastî zêdegaviyên ku yanî hêzên PYD'ê û rêxistinên Rojava wekî nêv lê dikin Asayîş û YPG û zêdegaviyên ku li ser mafê mirovan dikin li gorî zêdegaviyên ku rejîma Sûriyê û DAIŞ dikin zêdegaviyên em çûçik in û ne gelekî girîng in lê mixabin Xetera wan dikeve awakî menhecî di gelek aliyan de. Meselen ji alî girtiyên siyasî ev mesele tekrar dibe û dubare dibe car carna yanî ji aliyê ji aliyekî din ve îşkenceya ku li ser girtiyên siyasî dike ya li ser girtiyên bi awayekî giştî dike tê kirin. Ev jî ta niha çareser nebûye. Mesela pirsgirêka ku zarokan yanî zarok têne tehdîdkirin ê Nêzîkî 18 salî rexmî ku sozên girîng ên ku YPK û YPJ dan hêzên navnetewî ku gelo ê ev mesele bê çareserkirin, ev rişîn ku çêbû lê heta niha ev mesele berdewam e. Ji alî din de yanî dadgehên ku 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 vê îdara siyasî yê ku mihawe kir bi tevî xwe wek hêzeke kurdî dadgeha bê ew dadgehakan li gor pîvanên Yanî dadgehên nêvnetewî bi rastî jî yanî di nav navbênan deh lalan de yek kanê jî re bê ev dadgeh in. Gelek ji hakimên wan şahidê hiqûq jî pê re tune ne. Ti xibret û tecrîbe li ba wan kesa tune ne. Kesî ku rastî berê yanî di vî warî de xebitî belkî tek û tuk yanî ya şexsek ya di du de her sê herêmên kurdî yên li Sûriyê misalan li Qamişlo, Efrînê û Kobanê de hebin. Di alî din meselê Zindanên ku ev hêz bi kar tînin, ev zindan li gor pîvanên navnetewî meselen ti yanî ti pîvanan bi cî naynin ji alî îşkenceyê, ji alî ku dikanin derve xelkê xwe bi parêzeran sal bikin, ji alî ku kesên emrê wan biçûk û mezin nekine tev hevdu ji alî tewfîlê ve. Bi rast yanî Sûrî di rewşeke awarte de lê Li gor ku yek xwe elan dike wek îdara herêmekê dike ya îdara beşekî ji Sûriya dike dibe kar û xebatê wî yî esasî li gor pîvanên nêvnetewî yê mafê mirovan. Ev pirsgirêkên mafê mirovan pirsgirêkne esasî ne di ti awayî ji awan di ti zerf ji zerfan di çi di ti heta di zerfê awarte de nabe ev maf bêne binpêkirin belê. Mamoste, ev raporta Netewên Yekgirtî karê tu aliyan pabend bike bi sizakirina PYD'ê li ser va kiryaran? Yanî ez bawer dikim yanî nuqtake îcabî tê de heye, PYD û YPK bersiva wan rapora de ye. Bi rastî ev jî xwe gaveke baş tê nirxandin ku ino mumkîn e di rojekê di rojan de yanî Yanî gav ne mestir bêne avêtin ku ev pirsgirêk bêne çareserkirin ya meseleyê tecnîdê zaroka bê rawestandin. Lê daxwazeke min heye hêzên kurdî ku dibê berî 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 her tiştî li çalakvanê xwe yê kurd yê Sûrelî yê bi warê mafê mirovan dixebitin bersivê wan bidin ku heger rokê yek rexne dike zêdegaviyeke ser mafê mirova ew kes nê texwînkirin û nê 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 û nê îşaretkirin bi ino ev li dijî Kurda ye, li dijî tecrîdê Kurdî ye. Mixabin heta niha van siyaset ji alî PYD û YPG'ê hêzên wan de têne kirin. Di Sûriyê ku alem dinya giştî bû gundekî biçûçik, yanî kesek nikane ti melûman veşêre. Ew tişt digihên belkî belkî ku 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 derfetê bidine çalakvanên Kurdî û mafê mirov û rêxistinên wan belkî hîn raporne Yanî bêtir mewduî, bêtir feydelî, bêtir sûdê wan hebe werne girtin û musaheme bikin di pêşketinê rewşê mafê mirovan di herêmê kurdî û bi awakî giştî li Sûriyê de. Belê mamosta di nerîna te de ev ev raport wê karibê nehêlê PYD'ê berdewam bê di kiryarên xwe de. Ê mixabin yanî ez gelekî ne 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 kêfxweş im. Ez hêvî me bi rastî ku ev rapor û gelek rexneyên din yên çalakvanên mafê mirova bi taybet rêxistinên kurdî ya mafê mirova û çalakvanên genc ku bandora wan tesîra wan li ser van tiştan hebe. Lê mixabin wek Tecribe ku me nas kirî hinek zêdegaviyên ji alî YPG PYD ve ser mafê mirovan têne girtin, gav ne sîstematîk û menhecî ne mixabin. Ez bawer nakim hêviyê min in wek hêviyê her kurdekî, her çalakvanekî li warê mirovan de ku ev zêdegavî bêne sekinandin, bêne rawestandin. Lê mixabin ew bawerî li cem me tune ji ber ku tecribe wek min da wek min da xuyakirin wek raporê da xuyakirin ku gelek soz li aliyê vê hêzê ve hate dayîn ku wê ev pirsgirêk bê rawestandin lê mixabin heta niha berdewam e. Mamosta, di nerîna te de wek mafnasekî heger ev kiryar berdewam bin li Rojavayê Kurdistanê, rewşa deverê ya mirovahî di pêşerojê de wê çawa bê? Yanî wextê ku yanî ev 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 tiştekî gelekî xeter e bi rastî wextê ku ev zêdegaviyên mafê mirovan li alî Kurda dibin, li alî hêzên siyasî yê ku beşdar in bi xwe yanî şerîkê PYD û û YPK'ê ne di di îdareyê wê mentiqê de bi awakî ji awan sewan li lêvegerê ya di di îtîfaqê Dihokê de. Gelo wê di di alîkê netewên din yan meselen Siryan û Aşûrî Ereb de wê çawa bin? Ev Pirsgirêkeke gelekî xetîr e, gelekî girîng e, dibê bê rawestandin, ev zêdegavî bêne çareserkirin ji hêlê hêzne serbixwe rolek bête dayîn ji Kurd ji rêxistinên mafê mirovan yê Kurdî ku dibê dikanibin dest ne dirêj bêne danîn ya hin hin komîtên serbixwe çêbin ji bo pirsgirêkê va çareseran tenê hêzeke siyasî dadgeh girêdayî wê ne û û û û esayîş girêdayî wê û hêz girêdayî wê û quwet girêdayî ev nikane ti pirsgirêka çareser bike. Ev ev tecrîbe gelek tecrîbeyê dinyayê wir hene, tecrîbe got yek bi tenî xwe bi teferud bike bi hêzeke siyasî û bi hêzeke eskerî bi hêzeke tenê ev ne mumkîn e ti tecrîban ti ti îdaran ti welatan ava bike mixabin. Mafnas û parêzer Redîf Mustefa Tibmere bûyî gelek spas.